Li bêumêdiya heresînana Şoreşa Eylûlê û ji navçûna bizava çekdariya Kurdistanê bêhêvîbûnê Kurdistana Başûr dagirtibû, ji wan dem û satan li sala 1975 ê Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê hate ragihandin û di êkem saliya jiyê xwe dubare xetîra şoreşê li Başûrê Kurdistanê helgîrsand Çirîskên xwe li her çar aliyên Kurdistanê reng veda. Piştî 45 salên tijî xebat û qurbanî û destkeftên mezin, evro dilsozên rêbaza mamê mezin vê yadê berz û pîroz radigirin. Û niha jî ku em ber bi yada yekî şeş diçîn di rewşekê qeyranawî de ku gelek pir e li qeyranên siyasî, aborî yê Herêmê Kurdistanê û gelê me digel gelek nexweşiya ser deriyê diket. Hîvîdarên ku Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bişêtin bi nûbûna xwe bibîte palpiştek bo radana wan qeyranan e û xilaskirina gelê me li qeyran. Kefta 45 sal ya di damezrandina Yekîtiya Niştimanî Kurdistan ciwantirîn û germtirîn pîrozbaxa arsteyê dost û endam û layengirên Yekîtî dikin. Wekû yê diyar Yekîtiya Niştimanî Kurdistan çawa li çar kasadek hate damezrandin ka neumîdiyekê li miletê Kurd diyar bû Yekîtî çend saleke piştî damezrandinê umîdiyek û gerande bû miletê Kurd wekû şoreşa pêşmergatî û azadî û xistandina. Wekû diyar piştî Kongreya Yekîtiya Niştimanî Kurdistan Yekîtî bi serkirdayetiyeke genc û karîzma û kara û hate meydanê. Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê ji naxê çînên civakê Kurdistanê derhat û pişt û penaya wê her xelkê Kurdistanê bû. Di hemû qonaxên jiyê xwe cema werê dilsozê êketiyê pişta xwe li hizba şehîdan nekiriye û ev rûke dixwazin êketî di qonaxa nûbûnevê de zêdetir xizmeta welatiyên Kurdistanê biket û li bereya xelkê xwe bîtin. Kefta 45 saliya damezrandina Yekîtiya Niştimanî Kurdistan Hizba Şehîdan pîrozbaya arasteyê dost û heval û layengir û endamên û serkirdayetiya nû hevserokên Yekîtiya Niştimanî Kurdistan dikin. Hêvîdarên Yekîtiya Niştimanî Kurdistan vê qonaxê de ziyatır pere bi xwînkar û la û hemî rêxrawên pîşeyî û cemawerî bidetin wekû mamostan û kirêkaran û hemî texoçînên civakî bidet çunke ev serdeme serdemê serdemekê rêxraweyî ye. Ya di 45 salî damezrandina Yekîtiya Niştimanî Kurdistan pîrozbayeka germ arasteyê xelkê Kurdistan dikin û cemarê Yekîtiya Niştimanî Kurdistan dikin. Giring ew ihtimamî be ew gencana bidin ew gencê piştî kongrê serkewtî çunke dahatî her hizbek hebît her komalgeyek hebît be genc ser dikevît. Pîrozba xanewada şehîda dikin ew roja ew roja Yekîtiya Niştimanî hatiye dirustkirin rojeka pîroz e bo giş xelkê Kurdistan dikin hêvî dikin Yekîtî berew nûbûnewe biçît berew geşe biçît. Piştî wefata Serok Mam Celal valatiyeka mezin kefte Iraqê û herêmê û taybet jî êketî. Belî piştî bestina kongrê çarê û nîbûneva serkirdatiya wê dubare hîviyeka xurtir û nîtir bo welatiyên her çar parçê Kurdistanê dirust bûye û umêdên geş jî çaverê wê dikin. İsmail Seîd, Dezgehê Medyayî Badînan, Akrê.